Konferansa Perwerdehiyê ya Navneteweyî ya Yekemîn a bi navê Veguherînên Perwerdehiyê di Serdema Nûjeniyê de Nerîn û Pêkanîn li avahiya zanîngehê ji bo dema du rojan hate lidarxistin. Di konferansê de rêveberên zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, rêveberên saziyên Rêveberiya Xweser û akademîsyenên ji welatên cuda yên cîhanê beşdar bûn. Di konferansê de mijarên weke teknolojiya perwerdehiyê û veguherîna dijîtal, pirsgirêkên perwerdehiyê û pêşxistina behreyên jiyanî û pêşeyî hatin nîqaşkirin. Giringiya vê konferansê di vê demê de ber hûn zanin bi gelek pirsgirêkên ê em bên perwerdê û pedagojî heye. Me xwest di rê vê konferansê re bi hev re nîqaş bikin da ku em di dawî de bi encamekê din ku gava pêşxistinî di qada perwerdê û akademîk de çêbibe. Beşdarên konferansê bi horbînî li ser mijarên destnîşankirî rawestiyan û ji bo pêşxistina qada perwerdeyê nerîn û pêşniyarên xwe bi par ve kirin. Ev tama kongreke perwerdeyî ye em bêjin bi giştî yanî perwerde di demê pêş de ka wê bi çi rengî bê di ev şoreşê hanê teknolojî di jiyanê de ev şoreşa bi rastî ka bi çi rengî em karibin havilê jê bibînin sûdê jê bibînin ev roja di diyan e teban roja berê jî gelek do gelek sîmener di rewşa perwerdeyê de hate pêşkêşkirin. Semîner yanî em kan bêjin bîtir di alî teknolojî karanîne teknolojiya û di alî perwerdeyê de bi çi rengî wek şagirt, wek mamoste, wek dersdayîn bi çi rengî bê di dibistanê me de yanî di qada perwerdeyê bi çi rengî em karibin Em wek havilekê jê bibînin. Îro jî semînerê pêşî bû. Ev semînera li ser mijareke gelek girîng. Mijareke yanî em bên mijara zeka sinaî. Ev mijara zeka sinaî mijareke ana mijarin di jiyanê de yanî li gor serjimarê ku tên pêşkêşkirin xuya dike ku ev mijara Roj bi roj pêştir dibe yanî. Konferans bi encamnameyekê bi dawî bû û ji giringtirîn xalên wê wiha ne, Zêdekirina dibistanan biriyên perwerdahî û teknolojiyê ku li gorî serdema veguherîna dîjîtal be. Divê ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêşxistina stratejiyeke guncaw ji bo veguherîna dîjîtal di perwerdehiyê de bê danîn.